Her wiha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya êrîşa mûşekî li ser Hewlêrê bi tundî şermezar kir û piştevaniya xwe bo gelê Herêma Kurdistanê daxuyanî û got ku Hewlêr dê her bimîne mala hemî Kurdistaniyan û bi viyan û yekîtiya gelê an kiryarên wiha terorist wê nekaribin destkeftan ji nav bibin. Roja Sêşemê 16 Sibata 2021 Komîta Navendî ya PDKS'ê daxuyaniyek derbarê êrîşa bi mûşekan li ser Hewlêrê derxist ku kopiyek jî gehişte ber destê Rêbaz News tê de wiha hatiye. Êvara Duşemê 15 Sibata 2021 grûpeke gunehkar hewla armanckirina ewlehî û aramiya Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê bi êrîşeke mûşekî tawanbar da. Di encamê de kesek şehîd bû û hejmarek sivîl birîndar ketin û zirar gehiştina mal û milkên sivîlan. Komîta Navendî ya PDKS'ê di daxuyaniya xwe de serbar kir û got ku armanckirina Hewlêrê di vê demê de bi wê wateyê tê ku niyaza kujeran kiryarên ji wiha xerabtir e û ejinde û planên wan ji derve hene û dixwazin nakokiyan ji xelkê me û hikûmeta Kurdistanê re dirust bikin û berjewendiyên aborî yên xelkê Herêma Kurdistanê têk bidin ku Hewlêr baca pêşketin û aramî û ewlehiya xwe di riya va kiryarên terorî newêrek dide, ew jî hewleke gemar ji bo lêdana aramiya li Kurdistanê. Daxuyaniya PDKS'ê amaje kir ku ev kiryara tawanbar ne bi tenê arasteyê Hewlêrê hatiye kirin, lê ew arasteyê her Kurdistaniyekî û paşeroja bi ronahî ji Kurdistanê re li ser dilê wê buhane hatiye kirin, lê baweriya me bi serok û hikûmet û gelê Kurdistanê mezin e û ev tawan bê siza derbas nabin û dê tawanbar werin girtin û di nêziktirîn dem de werin sizadan û dadgehkirin. Hewlêr li beramber van kiryarên qirêj û gemar xwe naçemîne û ne jî ev kiryar dikarin bibin rêgir ji cîbicîkirina programên pêşxistin û geşepêdanê. Hewlêr sembola wefadariyê ye û mala aramiyê ye ji hemî Kurdistaniyan re û dê li ser her tawanbar û binpêkirinekê bi viyana gel û pêşmergeyên qehreman û zanebûna Serok Mesûd Barzanî bi ser keve. Di dawiya daxuyaniya xwe de Komîta Navendî ya PDKS'ê tekez kir û got, Em piştevaniya xwe bi tevahî li gel xelkê me li Kurdistanê radigihînin û bi tundî vê êrîşa newêrek şermezar dikin û bi hêvî ne xelkê me li Kurdistanê tengasiyên wisa bi viyan û yekbûnê derbas bikin. Bi serxistina berjewendiyên gel li ser berjewendiyên demkî teng û bi piştevanî û bihêzkirina dezgehên Herêma Kurdistanê yên ewlehî û leşkerî û çareserkirina hemî nakokiyên navxweyî ji bo rûbirûbûn û têkbirina planên dijminan.